Navê Xwedayê mezin û dilovan bînerên hêja xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gelek cara tête gotin dema rîdanek çê bibîtin êkser peywendiyê bi 122 bike. Erê 122 çi tişt e? Çi senter e? Çend kes lê şol dikin? Karê wan a çawanê ye yan şolê wan a çawanê ye? Dema telefonê bû dikin çend kes werdigirin? Çawa peywendiyê werdigirin? Dema rîdanek çê bibîtin tîmê wan a kî digel çîtin? Çawa serederiyê digel haletî diketin? Di vî bernameyê de em dê bersiva evan pirsyara henê hemiya deyn li ser senterê 122. Ev senterê henê, ev kadrê lê şûl ketin, karmendê lê şûl ketin. Hema hosa hatîne yan jî berî nûke hatîne meşiqdan û şnîka heko dibêjin ev sentere hatiye damezrandin. Belê, carê destpêkê wekû destpêk destpêka vî senterî zivrî de bo sala 2009ê kar vî projeyê hatiye kirin. Mawê va du sê sala de berhevî hatine kirin ku wekû bînayet û wekû sistem hatiye danan û wekû bedale û digel hindê ev karmende hemî perestar in û bora pitir şiwan her êkî yanî ne kêm tişt pênc sala heta 10 sala xizmet heye li nexweşxana û ev karmende xolê taybet yê tewar hatinê bo hatîne vekirin û hatîne meşiqdan dîf bêjîn astê zanistî û hemî derçûyên xolên hewar hatinê ne. Temam. Ji destpêka vebûna vî senterê henê tanûke ew qonaxit ev sentere tê raborî çawanê bûyne destpêkê heko bên we çi arîşe hebûyne paşan roj bo rojê arîş ti hewe berev kêmiyê çin yan jî berev zêdebûnê çin. Belê ola spas bo Xwedê em em nûke gelek baştirîn ji berî nûke wekû destpêk mangê 21 11 2011 ev proje bi dumahîk hatiye ku me destkarî kiriye li êkî çar. Rastî destpêkê me gelek arîşe hebûn girif tegûma bû wekû nebûna karmenda, nebûna şofêra, nebûna ambulansa. Nûke elhemdulillah em ê va arîşa xira qurtal bûyn we nûke kadirekê baş me heye her wisa ambulansê corê baş bo me hatîne. Dîsan yanî wecbekê niyê gihiştiye me yê ambulansa îşallah di hêşta corê baştir dabîn keyn. Tamam. Hindek halet yê heyn yan hindek tiştiyê hey haletê bijin yê cewî dibîtin yê hebîtin keş û hewa dibînî bîtin arîşe bû hewa peyda bîtin. Eger befir barîtin gelek, eger gelek baran barît, eger rêk hekor bijin cemed bîtin hîn bo va haletê henê çi dikin evê Pîçekê bît ya bi zehmet bîtin bo xelkî. Belê bi rastî par sal ev arîşe bo me çêbû, ev girifte geleka mezin bû. Di mawê du sê rojeka de befreka zor barî li devera Duhokê. Her heta di nav parêzgeha Duhokê bi xwe de hatinoçûn bo me du sê roja rast ya. We çendîn halet bo me çêbûn bi rastî em em neşiyayîn derkevîn wekû ambulans çunku ew jî wekî seyareka dî adî ye. Belê ev sala me hizir tindê de kir we berî befir bêt Min divê di vê rê jî destxweşiya Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê bikem ku bi rastî bi harîkarî û piştevaniya we berdewam. Ev sala me hizir tendê da kir em zincîra peyda kein bo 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 tîmê me yên hewar hatinê bo trombêlên ambulans û her devereka befir bît, cemed bît, heta rêk ya nexweş bîtin yanî bi wasteyê va zincîra avê têxine tayira bişên di hana hawelatiya biçin. Tu wek rêveberê vî senterê henê Erê roj bo rojê heko dibêjin xema vî senterî pitir telgirî, pitir tîm baştir lê bihên, heko dibêjin pitir xizmet bo vî senterî bihête kirin ji ber ku em digel haleta çûyn bîtin karekê mezin ê mirovayetî tête kirin. Bi rastî ya ji me têt em texsîr nakein we cihûdê di hemî rastî min divê destxweşî li hemî karmendê di senterê 122 bikem. Wekû peristar, wekû jûra kontrolî, wekû endazyar, wekû şofêr cihûdê di van hemiya em wekû êk grûp kar dikein. Bi rastî ez dibêjim me texsîrî nekirî heta nûke û elhemdulillah em dibînîn roj bi rojê yê pêştir dikevît ev sentere û roj bi rojê em me li ber înşallah tîmê dixwe zêde kein û şûlê me jî diyar e bo wekû yanî hawlatî jî dizanin ka nê çend karekê pîroz e. Nûke haletek çêbû li her li Duhokê. Em dê nûke digel tîmê 122 çîn da bizanîn ka çawa serederî digel vî haletê henê dê hête kirin. Temam bira min wergir. Ev em ji cihê xwe derkevîn. Boçî êk dê telefonê ketin li hindek ciha, hindek menteqa dê bo Erbîlê çîtin. Boçî bo merkezê reîsî nayet li Dihokê. Eva tu zanî çawa hema her dîf tabiî şerîke kurek meselen weke telefona min kurek e di telefona êk du du bikim. Ev e di sehkê me ew mukaleme diçite bo kîş burcê. Burcê tabiî Duhok e mefrûd bite çite bo Duhok. Tabiî Erbîlê çite bo Erbîlê. Hindek cara meselen yan hema her dîf tabiî dîf kurek e meselen. El mefrûd ew burca tabiî Duhok bît. Sudfeten nizanim tiştekî hatiye guhartin çite bo Erbîlê. We muhawele nekiriye vê vê mişkîla henê çareser bikin, hel bikin digel şerîkê, digel korek? Berî nûke tu zanî gel ew miştê gelekî mezin bû bes nûke gelekî yanî kêm bûye hindek erd e û em yanî teamul heye me li gel koreke em tensîq heye yanî. Tamam. Nûke eger ez rabim telefona êk du du bikem, 122 bikem, meşgûl e an nahêtin ev halete çêdibin? Wisa dê çêbîtin? Hindek cara çêdibin yanî tu zanî her dîf ew îtîsalat e yanî. Yanî hindek cara têt hindek cara naêt bes el exleb têt dirist e yanî. Belê halê hazir wela meşakilê heyîn. Pêdivêt mutabeeke wezarî mutabea daîre ye pêdivêt hindek meşakilê heyîn. Eger min haletek hebîtin min bawerî bi senterê 122 nebît ez peywendiyê pê nakim. Lê ev senterê henê çend bûye cihê baweriya xelkî. Çend xelk telefonê bû diketin, haletek bû çêbîtin babê wan e, dayika wan e, kiça we, kurê wan e, bawerî bi hewe heye telefona hewe bikin. Walla elhemdullah wekû destpêk me got me gelek arîşe hebûn belê nûke ez bawerim yanî xelkî thîqeta me heye baweriya heye belê li vêrê bi rastî min divêt ez diyar kem rolê ragihandinê gelekî giring e zorê giring e ku xelkî yanî rewşenbîr kem bizanin kanê karê me çendê pîroz e kanê wekû te diyar kirî ev karmendê li vêrê kar dikin kanê di meşiqtayê ne kanê diçên nesaxî meselen qurtar ken û harîkariyê bo bikin. Ez wek berpirsê giştî me yê tîmê tawarhatinê û li gel jûra kontrolê li vê tîm, vê senterê. Hevala behs kir, pê zanîna wer dikirin, piştî hîngê hîn van dataya çi lê dikin? Va data eve xeznê dibin wekû seyfê dibin di kompûterê de û ev kompûter me jûreka yê IT her her pêzanîneka hebitin me ya heyt wê jûrê ve jûr kompûtereka xas e va pêzanîna ve girê de eger subayî me Pêdivî bûn yanî kesekî skaleyek ser senterî tomar kir yan me skaleyek ser kesekî tomar kir ew erşîfê me hemî yê di wê kompûterê de xezin kiriye. Dengê wan a jî her def xwe dimînîtin. Belê deng li gel jimara wî ya mobayîlê û tarîx heve hemî seyf kiriye her gavek em pêdivî bîne em şên derêxin. We çend tîm hene? Me nike haliya me 11 tîmê teyn çar ev 11 tîmê ser bi senterê 122 ve Çar ji we li nava senterê bajêrî û heftê dîl li rêkê ji derveyê bajêrî. Ew hevalên li wêrê şole dikin û digel vêrê dewamê wan a çawanê ne, çend in, çend spêdê tên, çend êvarî tên ji ber ku 24 demjimêra hîne di xizmeta. Belê 24 demjimêrane her ambulansek pêk hatiye şofêrekî li gel harîkarekî nûjdarî ev e her heşt saeta. Kesek e. Heşt saetê dî dê şofêrek li gel harîkarekî nûjdarî dê êt. Bo mayî 24 demjimêra ev tîmey amade ye. Wekî heval werdigirin halet kal kî ve ye. Tu dê telefonê bo wî cîhetî key? Vîca em du ne sê ne em mewcûd in li jûra kontrolî. Ew ê peywendî werdigirt ev ê dî dê rast cihê haletî destnîşan kir û dê ambulansê fireke te wî û dişûnî ev kesê peywendî wergirtî dê pêzanî de tefasîl jê wergirt. Rastî jî ez li vê re aciz bûm. Nûke em ê hatîne vê jorê dîdarê digel du sê hevaleka bikin. Ev e çend da telefon kir îzac. Axir 122 halet çi ye? Haletek dê çêbîtin, rîdanek dê çêbîtin. Ev hevalên herê biçin xizmeta wana bikin. Nûke li vê rê boçî dayîk, boçî bab nabêjte eyalê xwe, nabêjte zarokê xwe, kurê min, kiça min hal û mesele ev e ne. Haletek dê çêbîtin, dê em pêdivî bînî, dê telefonê bûkeyn. Yan jî telefonê di me ev eyalê me. Axir telefonê di hew ev eyalê hewe çi dikin? Ev hevala 24 demjimêra li vêr e. Axir ew çi biketin? Heşt demjimêra li vêr bîtin bes telefonê di îzac raket. Nûke ez îzac bûm. Ê pa çawa ew îzac nabin?